Bismillahirrahmanirrahim. Ev sed sala zêdetir li van dewletê Rojhilata Navîn ku ji nav Ewropayê layîqlik û demokrasî, komûnîzm, sosyalîzm anîna, van orgut û partî û dewleta xwe pê girtina, evan sîstemê beşerî ê taxûtî li hember îslamê barajeka, bendeka, dîwareka nahêlê îslam pêş bibihê. Li hemû dewleta. Bê çawa baraja ku hûn dibînin li pêşiya avê bendeka. Pêşiya avê digirê. Ev sîstemê beşerî jî layîq û demokratê komûnîstê sosyalîst li pêşiya îslamê asteng in, bend in, dîwar in. Dibine engel. Pêşiya îslamê digirin. Pêşiya avê digirin. Lê belê ji bo ku sîstema wa berdewam bike, ji binê kontrola wa dernekeve, Misliman hişyar nebin, serhildanê nekin, nerabine ji piya, li hember wê sîstemê dengê xwe nekin, diyanetek, mektebine îlahiyatê Îmam Xetîbê di bin kontrola xwe de hinek alim girê dane, hiştine. Ew jî dibine weke qelpaxê barajê. Gava qelpaxê wê barajê venekin car carna av zêde bibe yê wê bendê xira bike. Yê wê dîwarî wê xira bike wê ji kontrola wa derkeve. Îdî car carna qelpaxa divekin. Aveke kontrolî diberdin. De îdî ev jî İslamê bi timametî İslama Allah Teala hemû ayet û hedîsa bi timametî musade nakin. Lê tişne ku zerara wa jê çênebe musade dikin tişne cizî. Tişne ku zerara sîstema wa çerxa wa pê xira nebe musade dikin. Evan alimê Belamê ayetfiroş û ayetveşêr ku bi xwe ve girê dane çend qurûşa dine we ji bo wî ku bihesênin, bêdeng bimênin, berê însana ji rîya Allah Teala vegerênin û bi wan sîstemê taxûtiyê layîq û demokrat ve wa girê bidin, bê tu pirsgirêka va bi Îslamê re nîne. Wadê ku ne ji vêya jî bana, car carna melayê wa, alimê wa waza dikin, Tamam behsa heqê cîrana dikin, behsa heqê dêwbava dikin, behsa limêjê rojiyê dikin. Qur'anê bo dine xwendin, lê belê Qur'aneke weke papexana. Ne Qur'aneke ku bibe hakim. Qur'aneke wilo qebûl nakin. Naxwe qelpaxê barajê bê çi wezîfê dibînin evan malayê Bel'em yê ku bi wa sîstema ve bi wa partî û orguta ve girêdayîne ew jî wê wezîfê dibînin. Êdî gelî alima ayetên Allah Teala nefroşin di bedêla pereyekî hindikê dinyayê de. Perê dinyayê hemû jî hindik in. Wadê ku hine wa ve girêdayîne millet jî li wet mêzênê çav xwe dikê dibê naxwe tu pirsgirêka va sîstema va partî hikûmeta Îslamê re nîne. Eger ku bi timametî ji Îslamê re bibine asteng wê millet rabe ji piya. Vega li dewletê Ewropayê bi timametî kufr e. Îhtiyaciya wê nîne ku hinek malaya bi xwe ve girê bide. Lê belê ji bo ku li dewletê Rojhilata Navîn berê Îslam hakim bû, miletê wê jî Misliman in. Watê ku bi timametî camiya bigire û azanê qedexe bike û yasax bike û bêjbinîn mala xwe de jî Quranê nexwînin û Quranê ez bo nadime xwendin a nahêlim hûn mêj bikin wê milet yekcar rabê ji piya li hember wa rabê ava sîstema wa jî wê xirab bê. Êdî rabûna ne ji xêra Îslamê re ne got ji kulê Îslamê ketine. Vêga şahê Îranê Pehlewî ya, Şah Pehlewî di îqtîdara xwe de xwe ji alima qut kir, alim ji xwe qut kirin. Pere nedane wan, maaş nedane wan, alim jî li hember wî serhildan kirine. Lê belê va dewletê diye Rojhilata Navîn alim bi timametî ji xwe qut nekirin. Xwe ji alima dûr nekirin. Pere maaş dane wan, wî dî alim jî bedêla va pera de mane bêdeng. Û îda bi sedsala çerxa wa digerê sîstema wa dimeşê. Rabbê alemê dibê caa el heq we zeheq el batil. Heqî hat batil çû. Innel batile kane zehûqen. Dema ku heqî werê batil wê herê. Ê ev sedsala ev îslama ku di bin kontrola wana de ye zerar nedaye wî batilê wana. Ku ev ya heqîqet vana. Heqîqet ew e ku Tişta ku Allah û Resûlê wî gotiye bi timametî werê gotin heqîqet ew e. Yeke tenê jî jê werê kêmkirin tişta mayî jê re nayê gotin heqîqet. Heger bi timametî îslam hatibana wê ev batilê wa çûbana. Piştî ku neçûye mana tê fêmê ku ev ya ne heq e. Êdî bila van alima xwe jî û milet jî bila nexapênin. Allah Teala wa tehdîd dike dibê zikê xwe dagirine ji agirê cehenemê. Laneta Allah Teala û melaîketa û hemû însanan li wa ye. Berê însana ji rîya Allah Teala zîvirên bê alimê Benû Îsraîlî ya çi rolê de bûn, çi dikirin Allah Teala wan tehdîd kir evê niha jî Ê ku van partî û urguta ve girêdayî ne eynî ew in. Êdî hinek bi navê ku dibe em ê ji Îslamê re xizmetê bikin milet dixapênin, têne ew jî têne xapandin. Û vayê me yê kurmanca jî ku dibe wela partî ha wê heq û mafê me yê kurda pêk bênê ew jî bi wilo têne xapandin û milet jî wilo dixapênin. Ne eva bi navê kurda karê tiştekî ji kurda re bike û ji xwe nekiriye jî. Zerara ku daye kurda madî manewî qasî ku wê daye ti kesî dî nedaye. Wavanê goye bi navê îslamê jî van jî zerara ku daye îslamê ti kesî dî ev zerar nedaye îslamê. Naxwe me dîse dubare bikin. Ey van alimê Sîstemê laîq û demokratê komûnîstê sosyalîst ê ayetfiroş û ayetveşêr. Yanî hûn zanibin ku hûn ji sîstemê re dişixulin. Yanî hûn qelpaxê baraja sîstema laîq û demokrat in. Hûn qelpaxê barajê ne. Hûn wê wezîfê dikin. Hûn xizmetê ne ji îslamê re dikin. Hûn xizmetê ji wê sîstema laîq û demokratê komûnîstê sosyalîst ku li hember îslamê astengeke herî mezin e, hûn xizmetê ji wê re dikin. Hûn qelpaxê barajê ne. Win ayetfiroş in, ayetveşêr in. Yanî win sihîrbazê Firewn in. Bê çawa sihîrbazê Firewn sîstema wî didomandin, milet dikirine xew de. Win jî eynî vê wezîfê dikin. Yanî dewla sihîrbaza a ewil. Xwezî win weke sihîrbaza vana. Sihîrbazê Firewn peyrê îman anîn. Wate ku heqîqet dîtin, îman anîn. Lê wan win heqîqetê dibînin jî û zanin jî win îmanê nayênin. Yanî Hê jî hûn va ayeta difiroşin hûn teslîm nabin. Êdî bes hevsarê xwe têxine destê van partî û orguta de. Milet nexapênin, xwe nexapênin. Bes êdî. Evan partiya ê bi navê Kurda, ê bi navê Tirkîtiyê, ê bi navê Îslamê hemû jî hîlena derew in. Lewra hemû jî mecbûr e bin çerçeve û sînorê layîqliqê û demokrasiyê de tevgerê xwe, çalakiyê xwe bikin. Dema ku ji wî sînorê derketin qebûl nabe. Ji wan re nayê qebûlkirin. Yanî taliya talî xizmet ji kê re tê girtin? Xizmet ji xeyrî îslamê re, ji sîstemê laîq û demokrat re tê kirin. Tewbe bikin. Allah Teala We tehdîd dike. Ji we re dibe ayetfiroş, ayetveşêr. Ê got bine asteng ji riya Allah Teala re dibe kerê bar kitêb. Evan gotina dixwaze li we giran were dixwaze li we giran newin. Rastî ev e. Ti xizmeta we heta îro negihaye Îslamê. Hûn qelpaxê barajê ne. Ey alim no. Ne hemû alim gava em wilo dibêjin em ne behsa hemû alima dikin. Alimê go xwe va partiya ve nagirin ew mustesna ne, ew pak û paqij in, ew yê rebbanî ne. Lê bi Xwedê alimê go bi sîstemekê ji va ve girêdayî bê niyeta wî çi dibe bila bibe. Niyeta wî çiqa qenc û baş jî bê li cem Allah Teala nayê qebûlkirin. Lewra Allah Teala gotiye xwe ji taxûta dûr bikin. Lê xwe ji wa dûr bike. Negotiye wala bi niyeta qenciyê xwe bi wa ve girê bida. Bê qeyd û şert tê xwe ji taxûta dûr bike. Eleqe û têkiliyê xwe ji wa bibirê, xwe nake memûrê wan a. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji ya.